Piştî ku li sala 2018 hikûmeta herêmê biryar daye hemû mal û cihên bazirganî pîverên avê girêde, kertê ava vexwarinê pêkcarî hate radestkirin bo çend kompaniyeka ji bo girêdana pîveran û komkirina kiriya avê. Et niha jî di her maleka pîver ne girêda bît, dê heyvana 100,000 dînara wekû kiriya avê det û piştî du mehan jî dê ev kojmeye bo 200,000 dînaran hête zêdekirin. Ev çende jî bûye cihê dilgiraniya hevwelatiyan. Me bi xwe bîzanît avê me danan wexteke me me dixwend jî heye me bi xwe danan bo mehelê me danan bes nuke wekî berê xel nadanan hem xwe zanin ev wez'ê ne hende mo çend ne ev teqrîben fetreke ratib çar e ev sala xire çar ratibê dayîn. Xelkî poranî ne zarf alem nexweşî gelek we şikandî ne me ji vekirin em teadiz bûn em bijnê mîzanî avê em gir dayîn dayra avê me ferek selan em ferek kirin em kompaniyeke xel nagirde yani eltizamê pe nagetin. Ev xerame jî ev siza geleke bi xelkê. Her hêve 100,000 bi xelkê geleke. Di zirafa de vêya bi herîkarî xelkî kiriba. Ratib daba ne biçek wez'a xelkê xweş bi paşkê behsî para kiriba. Berhingê meselen dîf erdî bî ke erdê xanî çend bî qiyasekê muhedded bo danabî. Meselen erdê xanî 150 mîtir bî daş 7,000 nîv boyê tene. Heta eger 200 mîtir ba 10,000 bot hatin. Vê gavkî mîzan ya bo girê dayî mîzan teyvê de bo 180,000 100,000 tê ten yanî qiyasekê xiyalî ye. Evel çi erdanî ne heke wisa bitin hema yanî vêtin ew ew sûr sûr bigirt heta bişêtin bes heqê avê dervêxitin. Gelek ev zehmet e ev hebêt edakirin bi vî şekilê va mîzaniya dana mîzaniya em mîzanî xeletin an ewan qiyasekê wisa çeke îno wisa xelet ku zarar geyne xelkî ev faydeyê xelkî da nîne. Hevwelatiyek jî dibêjît xelk di nav komeka qeyran û derdeseriya de dijît û hikûmet jî roj bo rojê barê xelkî giran diket û bac û kirya li ser zêde diket. Cerîme nîne ma tu rabî çinî mîzaniya avê te berê nûke 3000 dan te 4000 dan te 5000 dan. Nûke tu dibînî yanî 100,000 tên 150,000 tên 200,000 tên. Ev karesat e bi serê vî miletî têt. Ev xwe dibînim yanî maweyeke jî ev bêjim dayra avê ya ji nav vê sehbetê hatiye derê kîre destê şerîkekê de. Ez bînim yanî ev şerîke bi xwe wekî bazarekî wekî miamelekê wekû karekî bi vî xelkî diket. Bila hikmet bila desthilat evroke bên yanî harîkariya vî xelkî bikin yanî xelkî ratib nîne xelkî mûçe nîne evroke heqê karebê bidet heqê avê bidet heqê panzînê bidet heqê kiriyê bidet meîşet gelek û geleka bi zehmet ketî bi taybetî va kewdana yanî karesat e tu evroke mîzaniya avê tu bêjî te divêt te nevê dê girê dey di 100,000 xirame dey. Rêveberê ava dewrûberên parêzgeha Duhokê jî dibêjît, Nêzîkî 40 sadê ji beşdarbûyên me pîverên avê girêdayîne û her maleka pîver negirêdabît jî dê heyvana 100,000 dînaran det. Li kombûna vê dimayekê li sê neh bi serpereştiya Wezîrê Şarewaniyê û Rêveberiya Giştiya Av û Awar û Kurdistanê biryar hatiye dan ku bihêne cêbecêkirin ev rênimaye. Ev malê ku pîver negirêdayîn ji heyvekê heta sê heyva eger negirêda bîtin her heyvane dê 100,000 dînara det. Eger her negirêda bîtin sê heyva dê derbas bûn ew meblexe dê bîte heyvana 200,000 dînar. Piteriya wan biryarên hikûmeta Herêma Kurdistanê dide rî bi rî nerazîbûna xelkî dibin. Ji ber ku hevwelatî dibêjin bêyî ku rewşa xelkî berçav bihête wergirtin û xwendineka dirust bo her babetekî bihête kirin, ferman têne derkirin û li ser hevwelatiyan têne sepandin. Ev bi rengekî ku xelk hikûmetê bi xwe dan ketinek berûva jî. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peya, Duhok.